Li bajarê Çilaxa û di nivîsingeha Bekrewan Nisredîn Birhe ku bi amadebûna hejmarek ji welatiyên deverê û berpirsên rêxistina El Partî civînek berfireh hat lidarxistin. Bi pêşkêşkirina Berêz Ebdulkerîm Mihemed endamê Bîrokbîroya El Partî tê de behsa kêşedoza Kurd û rewşa navdewletî û herêmî hat kirin. Hawha Berêz Ebdulkerîm diyar kir qonaxên talî ji yekîtiya siyasî û cihê Encûmena Niştîmanî Kurd. Gelekî zehmet e ji temdîda kak Mesûd du salî wî ne ez bê dinya jî xirab biba kak Mesûd ser xwe qebûl nedikir ji xwe re bime dênê ji ber ew dijî temdîdê ye. Pirsê me dikirin ji me re cewaba me dida û ser Cinêfa doyê ji me re ştexilî û ser Îttîhad Siyasî ştexilî û çi pirsê me digotin ji me re cewaba me dida. Dîskeha Pakrewan Nisredîn em cihê serbilindî û serfiraziyê ye. Îro gelek gelek bi rastî êş û kul dilê cemawerê me de hebûn li devera bajarokê Çelaxa mamoste Ebdkerîm bi cî kirin ji me re û rehetîke gelekî ferh kire dilê me de û hêvîn dane me ku yekîtiya me siyasî berdewam e û li ber dawiye ku bibe yekîtî bibe partîkek hêviya miletê Kurd çi kesê xwe dibînê îmanê bi bîr û baweriyê Barzanî Nemir tênê. Îro rehetîke mezin kete dilê wî neda û min gelekî spasî jê re dikin. Em hêvî dikin ku berdewamiya wî hebe ji semînara heta ku hêviyê milet bi cî. Li berî ev civîn bi dawî were derfet hat dayîn bo pirs û birsivan. Berzan Hisên, Televîzyona Ark, bajarê Çil Axa. Herdem û herdem xelkê.